هەفدەمی کۆ لە دەردۆرا جیهانێ و دەڤەرێ بگشتی هەژمارە نەخۆشان بە ڤایرۆسا کۆرۆنایê زێدەبوونێ دەیە و گەیشتێ نێزی مەلیۆنێک و 200,000 کەسی. هەرێما کوردستانێژی بڕیارن تند ji bo xweparastina welatiyên xwe ji destpêka belavbûna nexweşiyê vedane. Hîn jî bi hemû awayan gelê xwe diparêze. Tevlî hemî tedabîrên dane, hejmara welatiyên nexweş 200 kes derbas kiriye. Herî dawî jî li bajarê Slêmaniyê kesek bi vayrosa koronayê ketibû canê xwe ji dest da. Rêveberiya Tenduristiyê ya Slêmaniyê roja şemiyê 4 Nîsana 2020 ragihand. Li bajarê Slêmaniyê yê Herêma Kurdistanê yek ji kesên ku beriyan tûşî koronayê bibû canê xwe ji dest da. Lê diwaneke rojnamevanî de Rêveberê Tenduristiya Slêmaniyê Doktor Sabah Horamî ragihand ku welatiyek ji Slêmaniyê jiyana xwe ji dest da piştî mirinawî û pişkinînê derket ku tûşî koronayê bûye. Horamî amaje bû yekê kir ku li Slêmaniyê rewşa piraniya nexweşiyên pêketiyên koronayê baş e. Tenê yek kes dibin çavdêriya hûrane a bijîşkî de ye. Bi tomarkirina vê rewşa jiyana ji destdanê hejmara kesên ku li Herêma Kurdistanê jiyana xwe bi nexweşiya vayrosa koronayê ji dest dane gihişte 3 kesan ku 2 ji wan li bajarê Slêmaniyê bûn, yek jî lê navçeya Çemçemalê bû. Li Herêma Kurdistanê tanha 214 kes bi vayrosa koronayê ketine. 74 kes baş bûne û 3 kesan jiyana xwe ji dest daye. Ev yek dê demekê de tê ku Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê ta 48 demjimêran qedexekirina hatûçûnê bêtemamî ragihandiye û biryar 2 jê demjimêr 12 nîvro ve ketiye dwarê cîbicîkirnê de. Elî Umar